Ser qebra xwe poşman bûm. Wel ser qebra xwe poşman bûm. Çi poşmanîk bêfayde ye. Çi poşmanîk bêfayde ye. İmdad, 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 imdad. Ya Peygamber, ya Mustafa. Hawar, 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 hawar. Ya men ala al-ahdi vefa. Mirem, mirem, kefen kirim. Ez mirim, mirem, kefen kirim. Wal ser dara suwar kirim. Wal ser dara suwar kirim. Heya birem qebra tarî, heya birem mala heqî. Du meleka sual kirin, du feruşta sual kirin. Qebra min ol nav qebra no, tirba min ol nav tirba no. Dilop te yol ser çavano, Dilop hatî li ser çavano. Ma ve ezabê dê û bavano, erê ve ezabê dê û bavano. İmdad, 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 imdad. Ya Peygamber, ya Mustafa. Hawar, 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 hawar. Ya men ala al-ahdi vefa. Tirba min ol nav zeviyê, qebra min ol nav zeviyê. Dilop te yol ser eyniyê, Dilop hatî ser eyniyê. Ma ve ezabê cîraniyê, erê ve ezabê cîraniyê. İmdad, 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 imdad. Ya Muhammed, ya Mustafa. Hawar, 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 hawar. Ya men ala al-ahdi vefa. Ez poşmanim, pir poşmanim, ji kul û hala re poşmanim. Ez poşmanim, pir poşmanim, ji kul û hala re poşmanim. Poşmaniya min bê fayde ye. Qebra tarî mala me ye. Ne qapî û ne fade ye. Sebr û deya xilêtên ne ye. Qebra tarî mala min e. Duxaniyê sebrê min e. Deftera xêra min daye. Hew deftera gunhê min e. Ezabê qebra min zor e. Hewar û fîxana min e. Ezabê qebra min zor e. Hewar û fîxana min e. Ezabê qebra min zor e. Hewar û fîxana min e. Ez anaka êvarê ji wir çêdikim wêna ez ji wir dibêjim êvar baş ser sera û ser çava hêvîdar im dilê we be evaya ev strana han evaya a camêrekî wek min namûserê bes bi emre dibêjim piçkî ji min meztir e jê re dibêjim xalo bê xalê Zulfîkar xalê Zulfîkar bes ew bi xwe Zulfeqar e leqeba wî ye nizanim navê wî çi ye wela. Evaya min ser enternêt ev enternêt dît ev camêrê han vê strana han bi bi irbanê ka bi kar tîne. Bes min jî got qey bes wilo ye yanî stranê wî ne û irbanan e. Bes na dengbêjekî pir mezin e ji ber ku tedexulatê wî na ser sehnê televîzyona gelek in yanî hûn guherin ser enternet hûn ê bivînin. Hema deynin dengbêj Zulfîkar hûn ê hûn ê bivînin derdikeve yanî. Bes ev camêrê han di vê stranê han de bi zat çilo kiriye şexsiyak xeyalî ji xwe re wilo çêkiriye û xwe dike kirasê wê şexsiya han de. Îja eva şexsiyê han dimire poşmaniyê gelek dibîne di ezabê qebrê û du melek jê pirsa dikin. Poşmaniyê wê gelek heye, gelek poşman e. Poşmaniya wê ser çi ye? Ino dê û bavê xwe ne rind bû, ciranê xwe jî ne rind bû, ne baş bû yanî. Bes heta kîja derecê min e bê heta kîja derecê dire ino deftera xêra bi başbûna dê bava re û cîrana vi girê dide. Ji ber lo jî bi deftera min xêra winda bûye, bes deftera min gunha tenê heye. Ez hêvîdar im û ne ji wê şexsiyeta xeyalî bin, ew şexsiyeta xeyalî ne xeyalî ne win bin. Hêvîdar im jî şexsiyeta xeyalî ne Xalê Zülfakar be û ne ez bim jî. Bivîn di xêr û xweşiyê de emanetî Xwedê silav û rêz em xatirê we heta carek din.